Rêxistina Kewregozkê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya salvegera çilî ya koçedawiya simbola Netewya Kurd Mala Mustafa Barzanî li kampa Kewregozkê ya Penaberên Rojavayê Kurdistanê ya ser bi hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê ve vejand. Di roja yekê Adarê de rêxistina Kewregozkê bi amedebûna endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û rêveberên kampa Kewregozkê û dezgeha xêrxwaziya Barzanî û bejdariya komên folklorî û camawerekî berfireh ji xelkê kampê salvegera çilî ya koçedawiya Mala Mustafa Barzanî hat vejandin. Çi kesekê golbedê amade bûyî rexrawên sirî em xêrhatinawa yek bi yek dikin. Li destpêka Bîranînê de endama Komîta Herêmî ya rêxistina Kewregozkê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Necah Mihemed bi xêrhatina tevahiya mêvanan kir û daxwaza xuleke bêdengî ser canê Mala Mustafayê Barzanî û tevahiya şehîdên Kurdistanê kir. Ji aliyê xwe ve endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Mihemed Elî Ebûnado gotinek bi navê pedekesê pêşkêş kir û behsa kar û xebat û dîroka Barzanî kir. Li hemî wara da Barzaniyên Emir roleke mezin hebû. Li ser astê civakî, serbeşê jinê, serbeşê xorta, serbeşê olî oldarî hemî wara da rewşenbêrî Barzaniyên Emir rolek mezin ji lewra Barzanî bû ustûra Kurdî. Barzanî şexsiya yekemî dîroka Kurdî da karî dengê miletê Kurd bigîn ser astê cîhanê. Em dibêjin ji xelkê xwe re, ji miletê xwe re em hemî wefadariya herî girin û mezin ji vê rêbazêran em vê dozê bişopînin ta em hene, ta em bigîn mafê rawayê gelê Kurd. 1903 Mala Mustafa Barzanî Kurtefîlmek li ser jiyana Barzaniyê Nemir ji aliyê nivîsgeha ragihandinê ya rêxistina Kewregozkê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya hate pêşkêşkirin. Koma Narîn ya folklorî û navenda Nûreddîn Zaza ya ser bi dezgeha Barzanî ve hijmarek ji helbestîstranan li ser Barzaniyê Nemir pêşkêş kirin. اما کو پارتی دموکراتی کردستان رخصنا کامپا Kewregozkê îro bîranîna Barzaniyê Nemir der têxin got 40 sala li ser oxirkirina wî re dibûrê got oxira xwe ya da wî bar kir koça xwe bar kir yekê Adarê de 1979 da Barzanî ne bû hema kesayetî bûyan ser Kurdek bû. Barzanî bavê Netewya Kurd bû. Barzanî Kurdayetiya. Barzanî 5 milyon Kurda. Salana penaberên Kurdên Rojavayê Kurdistanê yên li kampên Herêma Kurdistanê dimînin salvegera Nemir Mala Mustafayê Barzanî ve dijînin û wefedariya xwe ji ark û mandîbûna bavê Netewya Kurd re tînin ziman.